roja dawî bû ji pêşengeha me Xemla Adarê. Ji xwe Xemla Adarê bi rastî bi gelek tableyên rengarenga ku boney boneyên meha Adarê diyar dikirin û pê re jî çanda kurdî bi rengê xwe yî folklorî dihat pêşkêşkirin. Ne 10 şêwekar tevlî bûn. Bi rastî di herî dawî de bi hazirbûna Rêveberiya Zanîngeha Rojava hatin xelatkirin û em spasiya her kesî ku beşdar bû. Bi rastî ev çalakiya hanê çalakiyeke ji bona him xwendekara mamosta him çalakiyek jî hunerî bû û em spasiya beşdarbûna we dikin. Ez şêwekar im û tabloyeke min di vê pêşengehê de heye û pêşengeh bi hejmarî tabloyê wê 47 tablo bûn hatin sazkirin û pêşengeh bi navê Xemla Adarê hat diyarkirin. Ji ber heyva Adarê heyva kulîlîk û biharê û heyva şahiyê ye. Me xwest em pêşengeha xwe di vê heyvê de çêkin. Serkeftin û mafê.